Şehîd riya me ronî hûn saxin tu carî nemirin. Şexsê Şehîd Bêrîtan de em şehîda hemga bîr tînin, bejna xwe ber şehîda de tewînin. Salvegera a şehadeta a heval Bêrîtan a. Çilo Şehîd Cîlan wextê şerê ê DAIŞ de teslîmî DAIŞ nebûyî çûyî xwe întîhar kirî, xwe fida û tawsî mele kirî. Û ew heta niha roja me îro jî em bî Şehîd Cîlan fidawiya a Tawsî Melek a. Şehîd Bêrîkan jî fidawiya a bahweriya xwe ya, fidawiya a eslê xwe ya, fidawiya a şehîda ye. Şehîd Bêrîkan xwe fidaw kir bes feqet teslîmî î î pêşmerga nebî. Pêşmerga çi şekilî hemû ke çûne Şehîd Bêrîkan teslîm bibe bes wê teslîmî qebûl nekirî. Jina a xwedî îrade bê, xwedî hêz bê ti cara ew teslîmbûne qebûl nake. Ke dê bila nêr çi rexistinê de bê, çi dînî bê, behweriya wê çi bê, jina xwedî îrade bê jî ew jin teslîm nabê. Heval Bêrîkan jî teslîm nebû. Ez ji ber teslîmkirin mala a Barzan ye. Teslîmkirin a mala a pêşmerga ye. Wextê pêşmerga hemû tarîxa xwe de bi xiyaneta xwe têne naskirin. Wan balî mala Barzan ye mala a ev însanê pêşmerga wî wextî jî balî na ê miqabilê wan hemûke xwe bifiroşin wê teslîm bin. Teslîmbûn ketiye xwîna wan de balî wan ê miqabilî wan jî wê teslîm bin. Rast e wextekî de em û jin hemû bi şikil am gelek jin jî weke ê metbexê tane nas kirin. Bes feqet malê de be, malê paqij ke û bijûr ke û hawa ew şixulê wê ye. Ji siyasetê dûr bûn, ji berxwedaniyê dûr bûn, ji tendîmkirina anê miletê xwe dûr bûn. Nuha ev saya a weka a şehîd Heval Bêrîtan Saya wan hevala niha jina Êzidî ser xeta tekoşînên meşîn. Em hevala Bêrîtan û hemû hevalê şehîd ê rêka berxwedanê em bêrtînin, bejna xwe li ber wan ditewînin. Îro bîranîna wê bû li Şingalê weke dayikê Êzidî em jî li vê derê hadir bûn ser bîranîna wê. Yanî bû remzekî berxwedana jina, bû remz ji me re. Yanî niha YCŞ'ê li ser fikrê wê û ser berxwedana wê û keda wê îro hat avakirin YCŞ'ê Şingal de. Hevala Bêrîtan berxwedaniyeke mezin kir, kedeke mezin da, xiyanet li vê rêxistinê nekir, li fikrê serokatî nekir, li ber xwe da. Jineke kê a xurt bû, a bi îrade bû, me îrada xwe û hêza xwe îro em ji wê digirin. Çawa yanî KDP rê lê girt û dorpêç kirin, Û ew teslîm nebû û fikrê xwe teslîmî wan nekir û keda xwe teslîmî wan nekir û li ber xwe da îro. Yanî tiştekî herî pîroz kir. Silaha xwe jî teslîmî wan nekir, ji kênan kire qet qet û avît û rabû xwe întîhar kir, xwe zinarê wer kir. Em vî tiştî tiştekî pîroz dibihinin. Em hêza xwe ji wê digirin. Yanî bû remzekî li her çar perçê Kurdistanê de. Hetanekî em sax in em ê li pê doza wê bin û em ê li pê xemn û xeyalê wê bin çawa wê jî xemn û xeyalê van şehîda pêk anî û teslîmî vê xiyanetê nebû, vê xiyaneta hovanî îro a DAIŞ a. Weka cîlan, weka keçikên me Êzidî li destê DAIŞ de çawa gelek jê teslîm nebûn û reyê destê xwe qut kirin û dayî Gulê jî li ber xwe sekinî li dewara Sinûnê de wê jî li ber xwe da, em jî hêzê ji van digirin. Em qeweta xwe ji van digirin. Em jî kê li pê xem û xeyalê wan bin, xem û xeyalê wan bi cî înin û em ê li pê şopa wan bin heta dayikê Êzidî sax in û hetanekî ferman jî tê bîra me û xiyaneta mala Barzanî tê bîra me, em jî kê vê tekoşînê bilind kin û em ê li ber xwe din û em ê li pê doza van şehîda bin. Û êd weka Nojiyan Erhan em wê jî bîr tînin dîm tim û daîm li dilê me de ye ferqa şehîdekî li dilê me de nîne hemû di weka yek in. Çawa jinê Êzidî û dengê fermanê digihande vê dinyayê xayîntiya mala Barzanî ew jî li nêva Xanesohrê û Sinûnê ew jî şehîd kirin. Her yekî dengê me bigihînê dinyayê ê vê fermanê ji eybê xwe de hema lê hedef digirin. Em wê jî ti carî ji bîr nakin û tim û daîm ev şehîd li dilê me de ne û em ê li pê şopa wan bin heta em sax in û em karibin rabin em ê li pê şopa van şehîda bin û em sersaxiyê ji malbatê wan re dixwazin û şehîd dîmê li dilê me de min ferq û cudabûna şehîda û serketin îro A şehîda ye, a malbatê şehîda ye û a Şingalê ye. Ez serî de xêr hatina we dikim. Hûn hatine vê derê, we jî ev zehmet kêşaye. Îro salvegera a Şehîd Bêrîtan e. Şehîd Bêrîtan kedek û tahbek a mezin dît. Şehîd Bêrîtan li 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 asta a min çawa berxwedaniyeke mezin kir. Şehîd Bêrîtan bû remzê ê berxwedaniyê. Ê remzê jinê, xaseten ê jinê, remzê berxwedana jinê. Yanî bû mînak, yanî çi jina a bindestiyê meselen qebûl neke, lazim xeta a Şehîd Bêrîtan ji xwe re bigirê. Wê xiyanetê qebûl neke li ser xwe, wê zilmê li ser xwe qebûl neke. Şehîd Bêrîtan bi xiyanetê şehîd ket. Piştî ew berxwedanî hemû kirî û ew keda mezin dayî û gihiştî astekê bi destê xiyanetê şehîd ket. Yanî xwe neselimanda ewan însanê xiyanet lê kirî wê însanê xwe firotî xwe neselimanda destê wan de. Yanî niha li ba çi însan bê silaha wî şerefa wî ye. Tiştekî ji silaha wî muhimtir nîne li dest de bê. Wê silaha xwe neda destê wan, berî silaha xwe şikênand û dûr re weke teyrekî çû ser zinarê weke teyrekî rabû xwe berda, şehîd ket, xwe neselimanda wan însanê xayînî xwe firotî xwe neselimanda wan. Lazim çi jina bindestiyê qebûl neke, çi jina Qebûl neke meten bindestiyê û zilmê qebûl neke lazim xeta wê ji xwe re bigire. Niha mesela weke Şingalê jî li ser xeta Brîtan Brîtana ser xeta Brîtan wan jî hêza xwe ava kiriye. Asayîşa jin heye, sazî û dezgeh hene mesela weke jinê xweser mesela meclisê xweser hene. Asayîşa jin heye li niha li Şingal de. Li Şingal jî de li ser xeta a wê îsana a xiyanet qebûl nekirî û zilmê qebûl nekirî niha çayê Şingalê jî li ser xeta wê xwe bi rê ve dibe.